ji Londonê heya Parîsê ji wir heya Ürdünê bi hizaran xwepeşenderên alîgirên Filîstînî di dawiya hefteyê de daketin navcatdan da ku êrişên esmanî yên İsraîlê yên li ser Gazeyê protesto bikin. Dema ku agirbesta di navbera İsraîl û milîtanên Filîstînî de dest pê kir. Li Londonê hin xwepeşandaran xwe bi alên Filîstînî pêçandin û dûmana kesk û sor avêtin û her wiha wan bo toleyên dijî İsraîlê bang kirin. Polîsên Brîtanî roja şemiyê li London piştî pevçûnên li nêzî balyozxaneya İsraîlê du kes desteser kirin. Li Parîs bi sedan alîgirên Filîstînî roja şemiyê civiyan û bang li Fransa kirin ku têkiliyên xwe yên bi İsraîlê re qut bike. Xwepeşendereke got ku ew bo piştgirîkirina Filîstîniyan beşdar bûye û her wiha wê destnîşan kir ku gelek salin ew li welatê xwe têne bindestkirin. Xwepeşenderên li Queens, New York jî daketin kolanan da ku piştgiriya xwe nîşan bidin. Roja îniyê bi hizaran Ürdünî jî li ser sînorê İsraîlê ji bo dilsoziya digel Filîstîniyan kom bûn. Dema ku bi 10,000 kes li serenserê Pakistanê bi piştgiriya Serokwezîr İmran Xan meşiyan wî got ku raya giştîya navneteweyî ber bi berjevendiya Filîstîniyan ve ziviriye. Lê li xwepeşandana li başûrê Rojavayê Pakistanê bombeyekî teqiya û 6 kes hatin kuştin. Roja îniyê agirbestek bi navberiya Misrê şerê 11 rojan bi dawî anî. Di dema ku artêşa İsraîlê bi êrişên esmanî li Gazeyê dixist. İsraîlê ragihand ku ew bersîva mûşekên ku ji hêla milîtanên Filîstînî ve hatine avêtin didin. Karbirdestên bijîşkî yên Gazeyê diyar kirin ku 248 Filîstînî hatine kuştin û ew ji ber rewşa mirovahî ya li herêmê bifîkarin. Li İsraîl karbirdestên saxlemiyê gotin ku 13 kes di şer de hatine kuştin.